Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan îro li Madrid paytexta Îspanya bû, gav paş ve avêt di derbarê pêkanîna operasyonekê li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê. Erdogan eşkere got ku operasyoneke civaka navdewletî jê fêm neke, tê negihê, nizanibe armanca Tirkiyê ji wê operasyonê çi ye, ew wê operasyonê pêk naynin. Her wiha got, Swêdê soz daye wan ku ew ê 73 terorîstên li cem xwe radestî Tirkiyê bike. My question is about Syrian operation in Syrian northern Syria. Pirsa min derbarê operasyona li bakur û rojhilatê Sûriyê ye. Swêd û Finlanda tekezî li ser nîgeraniyên Tirkiyê kirin derbarê terorê de. Gelo dê têgihiştinek navdewletî derbarê vê operasyonê de hebe? Operation will be understood by international society. Thank you. Uluslararası camia. Em operasyonekê ku civaka navdewletî jê fahm nake pêk naynin. Em bi zimanê ku civaka navdewletî têdigehe û operasyonên ku ew jê fahm dikin pêk tînin. Tirkiye di vî warî de tecrûbeyên gelekî baş hene. Bila tu nîgeraniyek we nebe. Sahiptir. Hiç endişe etmeyin. Îro roja dawiyê ya civînên NATO bû li Madrid paytexta Îspanya bi rê ve çû. Berî civînê serokên Tirkiye, Fînlanda û Swêdê li gel sekreterê giştî yê neteweyên yê NATO Stoltenberg civiyan. Wan her sê welatan rêkeftinek îmze kirin. Tê de mercên Tirkiye hatine qebûlkirin ji aliyê Fînlanda û Swêdê ve. Ew merc jî bêtir girêdayî PKK, PYD û YPG'ê bûn. Swêd û Fînlanda qebûl dikin ku pkk terorîst e, lê YPG û PYD terorîst nabînin. Li ser vê yekê nûnerê Rêveberiya Xweser li Kurdistanê Fethullah Huseynî ji Rûdawê re got, ew rêkeftin ne bi dilê wan e, naveroka rêkeftinê. Ji aliyê xwe ve endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê PDKS Nafe Abdullah got, ew rêkeftin girêdayî PKK'ê ye û tu pêwendiya Kurdên Sûriyê li gel wê rêkeftinê tune. Dibêje, divê Kurdên Sûriyê rêveberiyeke hevbeş di navbera xwe de ava bikin û bi xwe kar û barên xwe bi rê ve bibin. Îro roja dawiyê ya civînên Hevpeymaniya NATO'yê ye li Madrîda paytexta Spanyayê. Serokkomarê Tirkiyê ku li dijî endamtiyan Finlanda û Swêdê bû di NATO'yê de rêkeftinek taybet li gel serkirdeyên wan herdu welatan îmze kir da ku wek welatekî endamê wê hevpeymaniyê rê bide wan herdu welatan ku bibin endam. Karvedanên cuda li ser wê rêkeftinê hebûn ji aliyê partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê ve. Razîkirina Tirkiye bi va şert û mercanê hanî li ser hesabê dîmoqratêta welatê xwe ke Erdogan ew şert û mercana arasteyê du welatê Ewropî dike û her du jî pê razî dibin û îhtîfalek jî di riya NATO de bo wî çêdibe bi rastî cime cihê nîgaranî ême projeyeke siyasî heyî Tirkiye ji roja heyî şerê me dike gefê gefan li me dike tehdîd dike xaka me dagir dike û em welatana jî ke ke hamahengiyê li gel Erdogan dikin di vê wexta hanê de ew bi rastî dijî projeya me tê westandin. Li cem me ebê em welatana muraceatê siyasatê xwe bikin tê bigihin ke Tirkiye ne xetere be ser Rojavayê Kurdistan, li ser Sûriye, li ser welatên Kendavê, li herêma Rojhilata Navîn. Tirkiye xetere ser cergê Ewropa jî û li ser ew kesanê ke em ro rêkeftin jî li gel wan kiriye. Li gorî rêkeftinê Swîd û Finlanda rêkarên tund li welatên xwe li dijî pkk û alîgirên wê werdigirin û yên ku Tirkiyê daxwaza radestkirina wan dike bi tohmeta terorê, ew ê li gor yasaya Ewropî wan radestî Tirkiyê bikin. Piştevaniya xwe bo PYD û YPG'ê rawestînin û qedexeya firotina çekan bo Tirkiyê rakin ku piştî êrîşên wê bo ser Rojavayê Kurdistanê qedexe kiribûn. Em wek Kurdê Sûriya em dibêjin em ne manî ne vê rêkeftina hanê. Ev rêkeftina hanê heke hinek pê manî bin, Tirkiye û Hizb el-Umalî Kurdistanî pê manî ne. Yê me wek Kurdê Sûriya em dixwazin îdarek hevbeş, muşterek çêkin di navbera di navbêna etrafê Kurdî bi şekilekî giştî û mukewînatê mentiqê jî Ereb, Siryan hemû mukewînat tê de di îdara de beşdar bibin. Em xwe bi rê ve bibin, em dibêjin ev e ya dirist û ya serkeftî. Roja Çarşemê serkirdeyên her sî welatên endamên NATO'yê, Swîd û Finlanda bi fermî vexwendin da ku bibin endamên wê hevpeymaniyê. Piştî vê yekê Swîd û Finlanda wê dest bi gotûbêjan li gel hevpeymaniya NATO'yê bikin da ku pabendî şert û mercên wê bibin. Divê her sî welatên endam li ser endambûna wan her du welatan îmze bikin. Piştre qonaxa dawiyê tê ku divê parlamentoyên wan her du welatan biryarê bidin. An jî referandûm li nava xelkê wan bê kirin da ku biryarê li ser çûna wan bo nava NATO'yê bidin. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.